Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve etba'ihi ecmaîn. İnşallah îro em ê Sûretê Qedr vegirêne Kurmancî. Sûretê Qedr li Mekkê naz bûye, 5 ayet in. Ji ber ku behsa Leyletul Qedrê dike, navê vî sûretî hatiye danîn Sûretê Qedr. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Rehmanê Rehîm, ew ê dilovanê dilvîn. Inna enzelnahu fî leyletil qedr. Bêguman me ew Quran di vê şeva qedrê de daxist. Inna bêguman me enzelnahu me ew yanî me ew Quran daxist. Enzele nezele daketine enzele daxist me ew Quran daxist. Fî leyle di şeva leyl şev e fî di hundirê wê de yanî di şeva leylê di şeva di wê şevê de di nava şevê de el qedr ew şeva ku qedr e bi qedr e. Ve ma edrake ma leyletul qedr Çi bi te da zanîn bê şeva qedrê çi ye? Ve ma û çi edrake bi te da zanîn ma leyle bê şeva çi ye? Ma li vê dir îstîfham e, leyle jî şev e, yanî ew şev çi ye? El qedr qedr gojêr tê gotin şeva qedrê. Ew şeva qedrê çi ye? Leyletul qedrî xeyrun min elfî şehr. Şeva qedrê ji hezar mehê bixêrtir e. Leyletu şeva el qedr qedrê xeyrun bixêrtir e min elfî ji hezar şehr meh heyv. Şeva Leyletul Qedrê ji hezar heyvî ji hezar mehê bixêrtir e. Tenezzelul melâiketu werruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Di vê şevê de milyaket û ruh yanî Cibrîl bi izna Rabbê xwe bi hemî kar û bara dadikevin. Tenezzelû dadikevin, înzal dibin. El melaîketu milyaket, hemî milyaket. Wer ruhu û ruh yanî Cibrîl. Fîha di vê şevê de bi îznî bi izna Rabbihim Rabbê xwe min kullî bi hemî emr kar û bar. Selamun hiye heta matla'il fecr. Heta fecr bavêjê tê de selamet yanî xelasî heye. Selamun selamet xelasî heye. Hiye ew heta heta matla' bavêjê derkevê el fecr fecr yanî heta ro bavêjê hêdî hêdî îca ronayî çêdibe. Heta hingî selamet heye, heta hingî xêr û xweşî heye. Sadaqallahul azîm. Îro jî em hatin dawiya bernama xwe, bimênin di xêr û xweşiyê de.